Dem baş bînerên hêja û xweştivî, me hindek seyr û semerên nû bo we hilbijartine, hêvîdarim dilê we bin. Hindek kesan wek tîmekê sayeke avê rizgar dikin. Xwecihên kenarê deryayê tîmek dirust kirin ji bo rizgarkirina segavekê. 25 ê Xizêranê sayekê avê geştiye lêva deryayê li perava Florîda. Ev giyanewere geşte ber lêva deryayê li perava Yunus Inlet, Florîda. Geştyaran patayekê şil dane li ser sayê avê da ku ji tavê hişkbûnê biparêzin. Piştî demekê karkerên pişka giyaneweran ya Florîda gehişt cihê bûyerê. Ta nûke nehatiye zanîn sedema hatina vê giyanewerê bo ber lêva deryayê. Tayland şoyeka sayên cîhanî amade diket û ev şoye bo çîroka Tayvuk vedigerît. Tayland dok şoya cîhanî ya salane li Bangkokê dest pê kir û hemî cûrên sayan li vêrê amade kirîne. Çar rojan ev şova cîhanî ya berdewam bû gelek cûrên sayên cîhanî bi cilik û îksesûarên balkêş hatine xemlandin. Peyama vê şovê ji çîroka Tayvuk dihêt. Dirustkerê nîşandanê Prom von Bloner dibêje, Armanca me ew e ku em viyan û hevaliniya navbera xwedan û sayên wan a wek xêzanekê bihêz bikin. Rahênera sayan ji Emrîka Tim Tirella û sayê wî yê sîberiyê çar salî bi navê Seeker xelata Best of Breed dest xwe ve îna. Her cûrê sayekê ji cihekê cuda û cûrekê cilkan dikene ber. Her rojekê cûrên cuda dirawistin. Roja dûmahiyê hemî sayan di berîkanê de bi şikdar dikin. Ji bo xelata Best Behaved and Most Well Trained. Xelkê Çîn di nav teqnê de yariya tepapê dikin. Akinciyên Bîjîng, Çîn, bi teqin veyarî dikirin û hêvî xwestin bibine nûnerên welatê xwe di yariyên tepapê de. Çar tîm ji jin û zelaman pêk dihêt, her yek bi şeş lîstkvanan yarî dikir da ku bigehine qonaxa dûmahîkê. Qutabiya 23 salî Bay gotî, Destpêkê ev yariya cuda ye ji yariya tepapê ya dî. Niha jî mundiyal ya dihête kirin û ev e bû palder em vê yariyê bikeyn. Tîma hilbijartiyê Çîn li sala 2002 çû bo yariyên mundiyalê lê di vê mundiyalê de neşiya pişikdar bît. Wang ji tîma Virka Bay gotî, Hêvîxwazim Mundiyal bihê da hilbijartiyê me pişikdar bît. Gotî ji tîmeka wek Uruguay bi rûniştvanên sê milyonî şiyayê Mundiyalê rêk bêxît, heta ku bîte qeremanê cîhanê, lê em xwedan yek bilyon kesîn. Me çi caran cama cîhanî bi dest xwe nexistiye. Ev cure yariye li Fînland sala 1990 hatibû rêkxistin û ta niha jî li çendîn welatan ya berdewam e. 非常希望世界杯有中国足球的影子。中国足球是一个强国，比如像乌拉圭，一共才300万人口，他呢就可以组织一个世界球队，而且他几次获得球队。 Yek ji mezintirîn parka semasiyan li Hong Kong hate vekirin. Gelek xwaringeh û tiştên dî yên li vêre ne û heta hikûmeta Hong Kong sûpa semasiyan qedexe kiriye. Berpirsê Parkên Derveyê Oqyanûsî Alan Zîman gotî ku ta niha Çîn û Hong Kong ji mezintirîn welatan e ku goştê semasiyan di nava sûpên vexwarinê bi kar tînin. Her çende li Hong Kong ev diyarde kêm bûye, lê her hindek kesên heyên dixwaz dikin. John Bentgen, berpirs ji Oqyanûs Aram û Rizgarkerê Semasiyan gotî, Geleka girîng bû dema min ev bizave dest pê kirî û gelekan ez hêvî şikestî dikirim. Lê ez ê berdewam bûm û niha sûpa musemasiyan ya hatiye bin birkirin û daxwaza li ser goştê wan 50 sedê kêm bûye. Kîkoyê 32 salî gotî pêdiviyê xelk kêmtir bixwin da ev cure candare ji nav neçe. It's important to share that when I started this journey about 4 years ago, everyone was telling me that I was wasting my time. That Chinese people would never stop eating shark fin soup because it's so culturally embedded. But change is happening. And 50% drop in the biggest fin trading country in the world, that is massive. So this is going around, I think, in other countries as well. In China, we've seen a similar drop of up to about 70%. Singapore is number 2 in terms of shark fin trade, and numbers fell by a full third last year also. 觉得挺好的呀。如果越来越少的人吃鱼翅的话，那这个去杀鱼的人也会越来越少，那就可以得到保护啦。这个动物。好。 Nella û Nobî her du hirçên cêmkên cemser yên li baxçe giyanewerên Elmanya. Die andere Tür sieht, Entschuldigung. Her du têşkên ji nû peyda bûn gelek nêzîkî dayika xwe ne û ji wê dûr nakevin. Hejî gotinê ye cara êkemîn e ew ji derveyê hêlîna xwe ya taybet derkeftîne. Ev her du têşkelê neh meha duwazdeya sala borî ji dayik bûyne û ta niha wesa nehatîne hemberê xelkî. Heinz çavdêrê vî baxçeyê gotî ku çiyovana dayik gelek çavê wê li tişkên wê cihê wan bi rex avê ve ya taybet e. Ew xwe dihavîne wê avê. Nêla û Nobî êkemîn hirçên cemserî ne ku li vî baxçeyê ji dayik dibin û dihêne bi xwedan kirin. Dayika wan çiyovana li sala 2006 dayik bûye û babê wan yê 24 salî û niha li baxçeyê Stuttgart e. Dibêjin ku babê hirçan dibîte gef û bo zarokên xwe yên nû ji dayik bûyî û babê Nêla û Nobî hatiye dûrkirin. Wo sind die Eisbärenbabys hin? Nee, genau. Dann wünsche ich dir was. Das ist deine Festnetznummer oder was? Okay. Kann ich dich da im Zweifel auch nächste Woche wann, wann arbeitest du? Ja, sehr süß. Auf jeden Fall sehenswert. Mal was anderes. Sieht man nicht allzu oft. Ta xeleka kadî bimînin şad.